Eva binara Çiyayê Şingalê salana mawê du rojan rê û resmên cemaya wê bi amadebûna kesayetiyên ayînî û xelkê Êzdî dihête birêvebirin. Li roja destpêkê merasîm dihêne gêran û li roja duyê jî periya mezargehê bi ava kaniya gund de dihête nûkirin û bi pêyan berev mezargehê diîn û periya wê nû dikin. Em ji Elmanya hatine cimeya Hacaliya û du roj in û ev rê û rism wê bav û bapîrên me ne û periya Hacalî wê wê roja dî jî wê periyê siwar kan û xêr û îda û êzdî mir û li vê derê gihine yek û xêr û xêratê wê xwe wê deyîne li vê derê û kêf û xweşî û miletê me hemû em hêvî dikin miletê me rê û rismê xwe ji bîra nekin. Ez vê cimayê li Êzidiya çend hemûka pîrozî dikim û ez gelekê kêfxweş im. Êzidiyên me hemû cihekî wisa yî miqedes lê kom bûm me divê adat û teqalîdên me neyne ji bîr kirin û hêviya me heye li cimaya dî Êzidiyên me hemû lê kom bûn cihekî wisa. Mala Xwedê ava, dîsa weke berê coq û cimayê me gerihan û teqalîdên me yên nikarê ti caran me xelas bikê. Daîm û daîm sayta Xwedê egî tu xwe ji mêr Êzidîya ti caran Êzidî xelas nabin. Û mala Xwedê ava, dîsa weke berê em coq û cimayê xwe vegeran sayta Xwedê û egî tu xwe ji mêr Êzidîya û hinek ji qubê me feciran me zergehê me feciran bûn. Xwedê xêra Xudan xêra qebûl bike dîsa çêkirin û dîsa em rê û rismê xwe gerîn weke berê. 25 mezargeh û cihên pîrozên Êzdiyan li sinûrê qeza Şingalê hene. Li sala 2014 beşeke wan hatine peqandin û jinavbirin. Li careke din ji bal ewqafa Êzdiya û xêrxwazên Êzdiya ve hatine nûkirin û salane du rojan cemaya wan dihête birêvebirin.